Ve mehe 700,000 heb belavokên bi Kurdî wê bêne belav kirin. Agahî neşaşe, tam bi temamî 700,000 heb belavokên bi Kurdî. Bifikirin, gelek welat hene nüfusa wan ew xastnîne. Mesela İzlanda nüfusa wê 356,000 e. Mînak Kıbrıs'a Türkan nüfusa wê 900,000 e. Yani bi kasî Kıbrıs'a Türkan vê mehê wê belavokên bi Kurdî bêne belav kirin. Ji bo çi? Ji bo cejna zimanê Kurdî. 15 Gulanê cejna zimanê Kurdî ye û ji bo vê yekê nêzî 5 saziyên Kurdan li Bakur çalakî dane dest pê kirin. Min bi hevberdevkê Komîsyona Ziman, Çand û Hunerê yê Dem Partiyê Heval Dilbihar re xeber da. Heval Dilbihar dibêje îsal bi duruşma Kurdî bibe statûya fermî û bibe xwedî perwerdehiya fermî endimeşin. Wê mehekê de bi sedan cîhan çalakîn bi vî rengî li dar bikevin û ew belavokên ku çap kirine jî dest pêkirine belav dikin. Di nav çalakiyên ku amade kirine de ji bo ciwanan cuda, ji bo zarokan cuda, ji bo jinan cuda, ji bo bajar, gund, navçe cuda çalakî hene. û 5 saziyên ku bi hev re hevkarî kirine jî her sazî duwarê xwe de wê xebatan bike. Ev çi sazî ne? Navan 5 saziyan de saziyên ziman, partiyên siyasî, saziyên hukûkê, saziyên olî, her yek wê bi alî xwe de çalakiyan çê bikin û çalakiyên bi Kurdî çê bikin. Heval Dilbihar balê dikişine ser tiştekî din jî dibêje îsal bi taybetî ji bo Kirmanckî yani Zazakî jî me gelekî çalakî çêkirin ew jî li bajarên ku Kirmanc lê zêde ne wê çê bibin. Piranî wê li wê derê çê bibin. Du xebatên girîng jî hene di nav van çalakiyan de ew jî meşin. Yek jê ji wanê heta bazî dê heta ber Goristana Ehmedê Xanî wê çê bibe. Meşek jî ji Silopî heta Cizîrê heta ber Medreseya Sor. Heval Dilbihar dibêje ciyê ku şaredarî di destê Dem Partiyê de ne li wan diran jî wê dibin banê şaredarî de xebatên taybet bêne çêkirin. Li hemû deran wê bîlboardên bi Kurdî bêne dalxandin. Wê otobüsên wan afîşên bi Kurdî lê bêne dalxandin. Yani vê mehê li gorî gotina Heval Dilbihar ji 4 Gulanê heta yekê Hezîranê, yekê Pûşperê bi sedan cîhan Kurdî wê serbest be. Em ê jî bişopînin pîroz ve anhade.